Rêz û silav Xuda bî xweşdivî. Ev em hûn û waneyeke di şiwanê pola 12 zanistî geşneyek. Wan evrûke dê li ser kertê siyê bîtin ji beşê pêncê. Hejmarkirina tewakariyê wana me dê li ser tewakarî pirêka pişik pişik kirinê bîtin an ku em ê dibêjinê pirêka UDV ya. Li vê re Xuda bî xweşdivî. Tewakarî pirêka pişik pişik kirinê Demê me du nexşe hebin, lêkdanê di navbera wan de bîtin. Em neşên xwe ji lêkdanê xilas keyn, wî demê em deyîn tewakariyê bi rêka pişik pişikkirinê şîkar keyn, rêsa wê jî dibîte tewakariya UDV yeksan e. U lêkdanî V jêbirinî tewakariya VDU. Li vê qutabî xweştivî eger em bîne ser tewakarî bi rêka pişik pişikkirinê hindek nimûna li ser vî babetî şîkar keyn. Nimûna yekê de me tewakariya x e to power x dx. Li vêrê em bên sekeyne van her du nexşê tenê x û e to power x dx. Li vêrê nexşeya xê e ku dibêjin çi peywendî bi nexşeya dî ve nînin. Anku em neşên vê gavê nexweş lêkdanê xilas keyn û em neşên çi rêsayê dî anku yasayê dî evê tewakariyê şîkar keyn. Ji ber hindê em diçikeyn diîn bi rêka pişik pişikkirinê şîkar keyn. Eva henê eva bi sanahî data şirawê dê navê wê keyne yu dê data şirawê biwergirîn. Dibêjin yu yeksan e bi x û dê data şirawa vê wergirîn. Dê bîte du data şirawa u yê dê bîte du û ya x'ê jî dê bîte yeksan e bi çi? Eb dx. Her wisa evan timînîtin e to power x dx dê navê vê keme dv û dê tewakariyê bo wergirim. Li vêrê dê bîte dv yeksan e e to power x dx. Eger ez tewakariyê bo van her duka wergirim dê bo min çi derkevî tewakariya dv'yê dê bîte v yeksan e. Her wisa tewakariya e to power x dx'ê jî dê min delwêrê e to power x. Elvêrê eger ez bêm rêsa UDV'ya binivîsim me ya hey tewakariya UDV me got bîte yeksan e Pu lêkdanî V jêbirinî tewakariya V lêkdanî D U. Li vêrê UDV eva henê ye tewakariya UDV anku ya x e to power x dx'ê yeksan e. U lêkdanî V'yê anku U eva henê ye lêkdanî V x lêkdanî e to power x e. Paşinkê dîv da jê birin têt û tewakariyê V lêkdanî D U. V çi tişt da me e to power x e. Û du çi da me du yeksan e ep dx e. Paşingî eger em bên li vêrê me nexşeyeka bi tenê hey em şêm sanahî tewakariyê biwergirîn. Li vêrê encamê vê dê bîte çi yeksan e. X e to power x dê wekî xwe de xwarê. Jê birinî e to power x tewakariya wê tewakariya e to power x ê her e to power x bi xwe ye û dîv da komkirinî sî ev e encamê evê tewakarî. Nimûna duê ya da me tewakariya x sin x dx. Li vêrê dîsa em bên rêsa UDV'ya binivîsîn çimkî lêkdan e û van çi peywendî bi êk û du ve ne. Ji ber hindê em dibêjîn tewakariya UDV yeksan e bi U lêkdanî V jê biçin tewakariya V lêkdanî du. Em bên sehkeynê kîşkê bikeyne çi? U dikeyne x û dê data şirawa wergirîn. Dê bîjin U yeksan e bi X û dê data şirawa wê wergirîn dê bîte du yeksan e bi çi? dx. Ev e data şirawa U yê dibîte du her wisa X jî dibîte dx. Her wisa dv em kîşkî wergirîn ev hanê me got dê navê vê keyne U û eva may hemiyê dê navê vê keyne çi? Dê keyne dv. Li vêrê dên nivîsîn dv yeksan e. Sin x dx. Paşinkê dê tewakarî bû evê wergirîn. Tewakariya dv dê dîçî dê vî bi tenê mîn telwêrê yeksan e. Ya sin x ê tewakariya wê dê bîte salib cosine x ê. Paşinkê diên her tiştekî dayîne cihê wî. Li vê tewakariya U dî vî eva henê ye dê bite yeksan e. U lêkdanî vî. U yeksan e bi X'ê dê dayîne cihê wî X. Lêkdanî vî, vî çi tişt e? Salib cosine X'ê ye. Em ji dê danîn eva henê dê bite salib cosine X'ê. Eva he yeksan e. Dîv da jêbirinî tewakariya. Vî dîsa eva henê salib cosine X'ê ye. Du çi tişt e? Li vêrê du ya boye çi ya boye dx eva henê dx. Paşinkî eva hedî bi dxan e salib x cosine x'ê. Salib lêkdanî salib jî dibîte muceb. Tewakariya cosine adî em hemî zayn dibîte sin x'ê. Paşinkî komkirinî c ne gorê tewakariyê em ji bîr nekin. Em bîne nimûna dî bida. Eger me hebî tewakariya x wan du linê x dx. Li vêrê jî me du nexşeyê teyn çi peywendiyê bi êko du ve nîne. Li vêrê qutabî xweş divî. Hindî te lin hebîten linî daîmen bike yo û dataşrawê bo wergire. Çimkî me tewakariya linê x'ê nîne. Li vêrê Bes me da teşra wî ya heye. Li vir eger ez bêm tewakariya xwe binivîsim, tewakariya UDV yeksan e. U lêkdanî V, jêbirinî tewakarî V lêkdanî çi V DU. Eva hanê bo me bi vî şêwey eve rêsa ye. Li virê me got dê linê keyne U dibêjin U yeksan e bi linê X'ê. Da teşrawa V. Du data şirawa linê x'ê dê bîte yeksan e bi êk li ser x d x û dîv de eger em bên ka çima x tuan du d x e dê wê keyne çi dê wê keyne dv. İden dê bêjin dv yeksan e x tuan du dx û dê tewakariyê bo eva henê wergirîn. Tewakariya dv'yê dîsa dê bîte çi? Dê bîte v û her wisa ya x tuan duê jî dê bîte x tuan sê il ser sê. Piştî îngê bîn her tiştekî ibdanîne cihê wê. Li vêrê dibêjin tewakariya eva henê yeksan bi çi derdikevît? U lêkdanî vî. U çi tişt e? Lin x e, lêkdanî x tuan sê il ser sê. U me gotî lin x e. Lêkdanî vî eva henê vî ye x tuan sê li ser sê ye. Em wê jî binivîsîn li vêrê x tuan sê dabeşî sê. Jêbirin. Jêbirinî çi tewakariya vî dîyo. Tewakariya vî me got çi tişt e? X tuan sê li ser sê ye. Lêkdanî du, du çi tişt e? Êk li ser x dx e. Ew ê jî li vêrê binivîsîn lêkdanî êk li ser x dx. Dîv de eva hanê digel vê kurt keyn dê çi mîn tewîrê dî bite yeksan e. X tuan sê dabeşî sê li nê x'ê. Jê birinî tewakariya eva hanê me digel kurt kirin bo em şên êk li ser sê jî bîne ji derve em şên jî bijîn êk li ser sê û x tuan du dîv da çend dibêjîn dx. Paşî tewakariya vê adî wergirîn dibîte yeksan e x tuan sê li ser sê li nê x'ê jê birinî êk li ser sê dê te xarê lêkdan tewakariya x tuan duê çi tişt e dibîte x tuan sê li ser sê. Û paşinkê komkirinê sî dîv da em bên tenê evê sê ya jêrê lêkdan keyn dê bîte neh eva he dê bîte x tuan sê li ser sê li nê xê jê birinî x tuan sê li ser neh û dîv da komkirinê sî û eve encamê evê tewakariyê bû. Li vêrê qutabiyê xweş eger em bên heman nimûne Ev nimûne berî nû ke me şîkar kirîn pirêkê kurtir şîkar kîn. Bo nimûne eger em bên ev tewakariya linê X'ê pirêkeka kurtir û belke bi sanahîtir jî ji ber hilbijartina em şîkar kîn. Li vêrê tewakariya çi gava me X digel linê X'ê dît yan jî linê X'ê bi tenê bû mercekî linê tuan êk bîtin tuan du û sê nebin. Li vêrê dê linî wekî xwe îniye xarê dibîte linê X'ê. Ka çi digele, çi li berî wî ye, dê tu awkariyê bo wergirî, dê x tuwan du dê bite x tuwan sê li ser sê. Dîv da em bêjin li vêrê jê birine û her wisa. Eva he wekî xwe deyîn nexwarê li vêrê. Eva hene jî sê ye dê tuwan du keyn dê bite neh û komkirinî sî heman encam dê bo me derkevît. Eger ez bêm nimûneyeka dijî bo te li ser vê şîkar kem. Bo nimûne eger min hebîtin ev hane yeksan e. Eger min hebît tewawkariya x linnê 3x dx bi heman vê rêkê şîkar kem em bên sehkeynê dê çi lêt linnê x'ê dê wekî xwe ête xarê. Hizir ke download e. Ev he Linê 3x'ê dê wekî xwe yê te xwarê. Eval berî wê dê tewakariyê bi wergirin. X e dê bite x tuwan dû li ser duwê. Paşî wekî ya dî jê birin eva he wekî xwe dê te xwarê. Eva jêre jî bi tenê dê tuwan du keyn li vêrê dê bite du tuwan du çar e û komkirinî sî. Li vê rê qutabî xweşdivî em bên li ser rêkeka bi sanayîtir bo şîkarkirina tawakariyê bi rêka pişikpişikkirinê an ku UDV ya. Rêkeka diya heyî dibêjinê Tabular Integration li vê rê dibî tu pitir hejê bikî çunkî bi sanayîtir e rêka wê û kurttir e. Li vê rê eger ez nimûneyekê bo te li ser şîkar kem. Eger me hebîtin tawakariya x tuan du cosine x dx. Li vê rê em dêyn Me got ew sanehê di navê wê keyne U data şirayê dê wergirên. Li vêrê em dên bêjin U û li vêrê dê bêjinê DV. Eva henê dê ên çi lê keyn dê bêjin U ewa bi sanahî X tuandiwe û eva dijî çi mal vêrê cosine X. Eva henê dê data şirawê dê wergirin heta digehîne sifirê. X tuan du data şirawê çend e? Du X e. Data şirawa du X'ê du e ya duyê jî negora dê bête sifir. Em bên li vêrê tewakariyê wergirê. Tewakariya kosaynê X'ê çi tişt e li beramberî vê dê bîte çi? Dê bîte saynê X'ê. Tewakariya saynê X'ê çi ye? Salib kosaynê X'ê. Tewakariya salib kosaynê X'ê çi ye? Dê bîte salib saynê X'ê. Paşînkê em diên dê çi keyn? Dêya yekê kêşine ya rexedî ya duwê û ya duwê dê kêşîne ya siyê û ya siyê dê kêşîne ya çarê û dîma yekê. Elvêrê eva ewil ku ya destpêkê dikeyne muceb paşinkê salib paşinkê muceb hemî gava wisa her çi nexşa me hebîtin daymen muceb salib muceb û hindî biçite xarîcî dê her muceb û saliba bo wergirîn. Li vê rê bi tenê em deyîn lêkdan keyn û encamê yîn neder. Encamê ya yekê x tuan du saynê x'ê yeksan e x tuan du saynê x'ê dîv de salib lêkdanî vê saliba hedî bite muceb 2x kosaynê x'ê û dîv de du lêkdanî salib saynê x'ê dî bite salib du saynê x'ê. Û dîv da komkirinê sî û ev e encamê ev ê tawakariyê vê rekê. Em bêne nimûna dîv da eger me hebî tawakariya x e to power x dx. Li vêrê me got ev hanê navê bikeyne u û data şirayê bo wergirîn û ya dijî dîvî û tewawkariyê bo wergirîn. Li vêrê me got u x e û e to power x jî dibîte tawakarî. Data şirova vê wergirîn heta digehîne sifirê ya x'ê êk e ya êkê jî çend e sifir e. Tewakariya vê her ew bi xwe ye. Dîsanê tewakariya wergirîne ve her ew bi xwe ye. Encam dê bîte çi? Eger ez vê bînim lêkdanî vê bike me got ya êkê lêkdanî ya duwê ya duwê lêkdanî ya siyê û hemî dema muceb salib muceb salib heta dîma yekê. Encam eger em bên sehkên dê bite yeksan e. X lêkdanî e to power x dê bite x e to power x. Ek lêkdanî e to power x bes salib e dê bite salib e to power x û komkirinî c li dîmahekî em ji pêr nekin. Li vê qutabê xwe şivê eger em bên du nimûnêt sinordar li ser tawakariyê et hejmarkirina babetê tawakariyê de wergirin. Li vêrê nimûne yekê eger me hebîtin tawakarî ji êkê bo iyê li ne x dx. Li vêrê. Ev hanê me çi got bû? Me got hindî me lin hebît lin dê wekî xwe ête xwar. Ev hedî bite yeksan e. Lin dê wekî xwe ête xwarê û paşinkî ka çil berî linê ye êke dê tewakariya wê bergirî. Tewakariya êkê idbîte x. Paşinkê me gotî jê birin ev hanê dê wekî xwe ête xwar û jêre tuand û jêrê wê êke her dê minîtin êk tuand û êke. Paşinkê dîv de eger em bên Sinorê twêj êkê heta iyê ye. Bên iyê bikeyne cihê yeksa da paşinkê êkê. Ev a hedê yeksa bî dibiçê. Dîbîte î linnê iyê jê birinî î. Ev a heme girt dîv da bên êkê bikeyne cihê wê da. Êk di wekî xwe te xarê êkê bikeyne cihê eksê da. Paşinkê lêkdanî linnê eksê eksa min çend e êke dîbîte linnê êkê û jêbirinî êk. Dîv da eger ez bêm linê iyê lind gel iyê çîtan şên bêjin linê iyê êke diçi min telvêrî f iya heb tenê dî min telvêrî î jêbirin î. Paşî linê êkê encamê wî sifr e. Ev sala bi hedê lêkdanî vê salibê kên dê bîte mûceb êk. Î jêbirinî î dê bîte sifr. Çi malwêrê encam yeksan e ib êkê. Nimûna duwê qutabê xweştivî eger em bên sehkenê me ya heyî tawakarî sifrê heta pay x saynê du x dx. Li vêrê me gûşe jî yadgel heyî. Li vêrê me çi got bû? Me got eger Me lêkdan hebît û em jê xelas nebîn anku peywendî pê ku divenevîtin eva hinê em dikeyne bi rêka pişik pişik kirinê. Li vêrê eger em bên bêjîn me hebîtin U û li vêrê jî DV. Li vêrê U data şiraw me gotbû û DV jî me gotbû tewaw karî. Eger em bên Kîşkê dê keyneyû me got bû ew bi sanahî anko eksê û kîşik dê bîte tewaw karî eva henê saynê du eksê. Dîv de data şirawa eksê dê bîte êk û ya êkê dê bîte sifir. Tewaw kariya saynê du eksê dê bîte salib êkê li ser du ko saynê du eksê. Û tewewkariya eva henê dibîte çi? Dibîte salib êk li ser çendê? Li ser çarê saynê du eksê. Paşî dîvda diîne encamî. Me got eva henê lêkdaniya xarê. Me got eve lêkdanî vê û mucebî di mucebekê deynê û eva henê jî lêkdanî vê û bi salibî. Dîv da em dên lêkdan keyn encamê wê dê çi derkevît dê bîte yeksan e. Salib êkî li ser du lêkdanê muceb dê bîte salib êkî li ser du x dîv da kosaynê du x'ê. Paşinkê dên salib lêkdanê salib dê bîte muceb êkî li ser çendê êkî li ser çarê Saynê du eksê lêkdan yek her demî te lêre saynê du eksê. Ji ber ku tewakariya me tewakariyeka sinordar e hewce naket ez komkirinê sîkem e bi tenê li vêrê ez dê sinorê tu wê nivêsim çend e eş sifirê heta digehî te çendê pay carekê pay bînim keme cihê her eksekê da û her wisa paşînkê ez bînim Sifirê jî bikeyne cihê her eksekê de. Li vêrê eger me pay kire cihê eksê de encamê vê dê çi derkevît? Dê salib êk li ser du pay lêkdanî kosaynê du lêkdanî payê du lêkdanî pay anku du pay komkirinî êk li ser çar Lêkdanê saynê du pay. Du lêkdanê pay dê bîte du pay. Eva henê me nivîsî e dîv de dûra sifrê ye. Jêbirin. Sifrê ebkeyne cihê eksê de dîbite salip êk ser du lêkdanê sifir dê bîte sifir lêkdanê kosaynê du lêkdanê sifirê encamê vê xirê dê bîte li wêre sifir. Em dê danîn sifir. Dîv de. Eger ez bêm. Sifirê bikeme cihê x'ê de dibîte saynê du x'ê anku du lêkdanê sifir her dê mîne li wêrê sifir û saynê sifirê jî her sifirê kewate komkirinê x'e çar lêkdanê sifir her dê mîne li wêrê sifir hewce naket em dubare sifirê binivîsîne ve. Dîv da encamê vê dibîte salib êk li ser du anku salib pay li ser du. Kosaynê payekê salib êk e. Kosaynê du payê dibîte çend? Dibîte muceb êk em ji dê nivîsîn muceb êk. Dîv da komkirinî êk li ser çar di wekî xwe te xarê. Paşînkê saynê payekê sifir e û yê du payê jî sifir e û heta dîmayekî hendî jimareyeka timam li vêrî bît em lêkdanî payê bikeyn her dê encam çend derkevît dê bîte sifir. Encamê vê salib pay ser du dê te xwarê lêkdanê yek her dimî te lêrê salib pay ser du ev anê jî sifr e kewate encamê vê tawakariyê hemî dê bîte salib pay li ser çendê li ser duê. Li vêrê wana me ya evrû keb dîmahîk têt heta wana yeka dî xwedê diyela bît.